Semîre Mihemed Elî, berpirsiyarê Mala Jinê Qilên Furat. Mewdua ku em dixwazin ser behs bikin îro ser Selam li Alemê ye. Selam li Alemê dinyê de tiştekî pîroz, tiştekî bi şêwazekî birhet û dûrî bêjin enef, dûrî rastiya şer, dûrî şer bi xwe, dûrî Tiştê ku civakê tevlî hevdê dike, di dinyê de alem vayî pê kêfxweş dibe û pê kar dike û fealiyetê xwe hene. Tiştê ku merî dixwîne û merî dibîne meselen vegerê vê ew ê vê tarîxê vedigerê her hal 1982 yan tiştekî vî rengî 21 ew ê de september ew na îhtîfalekê vî rengî dikin. Ev ê manekî xwe heye. Dinya çawa dûrî qadên şer bikeve, dinya çito dûrê em bêjin ku ser e, ku şer e, ku tevlîhevî ye, ku civakê tevlîhev dikin. Her her kes dikane di vê rê de hemû pêkhateyî, hemû dewletê di dinyê de karin di vê rê de nêrînên xwe bînin ziman. Nêrînên aştî, nêrînên seqafet bidin rûşkandin, nêrînê ku em bêjin alem nêzikê hev dibe, nêrînê ku dûrî şer qelem pêk were, nêrîn pêk were, neşatat û fealiyetê ku dikevin xizmetê pêşketina vî ewî, vê vî gelê ku jiyan dike ser vê axe. Ji kal dibe, ji pîr dibe, ji genc dibe, em bêjin jin û peya dibe eva tişekî ewa tişekî pîroz e û merî ku serê dixwîne jî rastî jî merî bî ew dibe tesîr dibe. Lê em vegerin hinekî cem xwe gore selam li alem em cem xwe binêrin. Em dixwazin vê rojê îhtîfal bikin. Em dixwazin di riya qenala we re jî merî kane ewekî jî bide. Kane rîsalekî xwe jî bide. Ecem selama alem ji bo me çi ye? Em kanin vê rojê îhtîfal bikin. Em din behsa selam li alemê dikin. Şûnê vê şûnê vê ew e şûnê vê aştiyanê em bêjin kuştina me hatiye çêkirine. Şûnê vê em bêjin karne din e hane ku civakê tevlî hevdê dike. Na di hundirê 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 te dibê behsa selam dikê istiqrarekî derve gerek e. Istiqrarekî hundir gerek e. Istiqrarekî civakî gerek e. Istiqrarekî aştiyane gerek e tu çawa kanibî vayî bidî û bistînî. Sirê em dibê istiqrar ji derve tu dinya re ser çi esasî bidî bistînî. Peyvên tên aştiyane çi ne? Tu ser çi ser çi rêgezî alemê karî muxatab bigirî û ku tu karî aştî hîn pêş bixînî tu bi têkiliyê te bi munezematan re dibe, dewletan re dibe. Kesên ku ji bona vê rojane xebat û kar dikin gerek hinek şert û şurtê te hebin. Şert û şurtê xizmetê vê rojê bikin hebe, ava di welatê te de hebe. Te em bêjin em behsa îstiqrarê xwe yan der dikin yê daxilê însanekî ji vî karî re hazir be. Însanekî rastî kanibe dûrî şer, dûrî em bêjin tevliheviya civakê tu kanibê bi qelema xwe pênîsê xwe tişekî revan bikî. Neşatatekî çê bikî, sînema pêş bixî, televîzyona ewladatan pêş bixî. Tu kanî hinek tiştê dîn girêdayî va tiştana mesreh pêş bixî. Şano muhim e ji bo naskirina vê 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 rojane lê em vê derê de zehmetiyê dikişînin. Hele hele na bi vir de girêdayî selam îqlîmî jî muhim e, duwelê jî muhim e. Me got dexlî û xaricî û însanê û civakê vana gişkî tê de em vegerin di hundirî vê tişta Amerîkan tiştek din derxîne. Jin divê divê ku em bêjin vê mihwerî bilind bikin ku vê temîm selem bê çêkirin ji bona pêkandina vî Jin gelekî muhim e. Tenê yek aliyekî nameşê ye. Jin ku xwe ji vê meseleyê em bêjin civakî xelas ke. Jin ku ji îhtîlal xelas be. Jin ku ew heleqa dijmin ew ya wê heleqa kî were ku li hemberî wî Dijmin li hemberî xwe wê îrhab dibîne, li hemberî xwe wê quwet dibîne, li hemberî xwe wê îno tiştan dike û dimeşîne ji bona wê keleme. Dijmin hêro vê heleqê hedef digire. Dimeşîne. Ji bo nivê ke selamet çi rengî bê çêkirine. Em ku em behsa aştiyê dikin aştiyê nameşe ye. Ku em behsa nizanim fealiyetê ji bo vê rojê em bidin gelê xwe jin tê de ne esas be tiştekî kêm seqet seqet dimîne. Na seqetî tu serê ser lingekî tu bimeşî û tu behsa re bi selam alemî bikî. Ecim ev çiqasa rastiyê vî heye. Ecim ev çiqasa dige netîce hane ku gerek merî pêge. Ev e kêm dimîne. Ji bo vê na mesela em jî wek jinek wek jinekê mutabeê meselê jin dikin hundirê civakekê de merî dibîne ku di vê ewê de di vê rastiyê de jin nebe regezên esas, jin nebe quweta esas. Ev aştiya gerdûnî di hundirê welatê me de wê rastî gelekî astenga were ye. Ji ber çi bi zihniyetek tê kirine. Ji ber çi bi hîn ev tiştên ku tê kirin ji adat û me kevin nav tê qut kirine û li kêlek wî dijminekê ew jî vê karê dike. Minekî hev temam dikin. Dijminê hundir, dijminê derve û tiştê şexsiyetê ku tu gerek tu xwe pêgînê pîvanê te têkeve xizmetî aştiya gerdûnê di hundirî te de ku zehîf be tu nikin wê temsîl jî bikî. Tê zehîf bînî zimanê jî. Em ê şirovekirina wê bi xwe wê ew be. Wê sethî be bi ser re be ji te we. Wê heqîqeta wê yanî rastiya wê neginekê. Nasirê em vir behsa vê aştiyanê dikin ez vedigirim welatê xwe ye. Ez ji mistiqrarên dilê min çiqas ye. Rastî ez gihiştimê kê ye? Eceb dunyê re ez dikarim çi ew bikim. Mesela lezal heta na em di em dijin di mihafil dwelê de jin dixwazin vay ew bikin. Dixwazin hakimiyeta ku Tekane siltewarî ku ser jin tê kirine bi vayî bişkênin ev ê jî dikeve xizmetê wê. Dikeve xizmetê aştiyane gerdûnî bê kirin ku. Em di vî derbarî de xebat dikin. Di vî derbarî de çabe tê kirin bi him jinê dunyê re him di welatê xwe re eleqetekî ku girêdanekî ku têkeve xizmetê kultura ku aştî pêk were. Hedle Hesen, Hevseroka TEV-DEM'ê, Zaten çend roja dîn, roja yekê Eylûlê wek ku tê zanîn roja aştî a cîhanî ye. Demê ku merî behsa roja aştî a cîhanî jî dike zaten tê balê me ran ku ew aştiyê hane ku li tevahî cîhanê çêbibe yanî di wir de em bêjin lêxistin nemîne, êrîş nemînin yanî her kesî heqê xwe yan mafê xwe ê aştî heye. Lê mexabin em dibînine ku di vê demê me niha de û berê û heta niha jî ev aştiya di cîhanê de nemaye yanî tenê em dikanin bêjin wek nêv mayê ye. Ti aştî tune ye yanî her kesî dixwaze êrîşî deverên ku pêkane êrîşî wir dike ye yanî heqê mirovan nemaye di çi awî de be ti heqê mirovan nemaye yanî demê ku ev DAIŞ'a hate çêkirin û hiqûqê ê herî kêm ji însanan re ew hiqûqa ji dest wana girt û her wiha jî piranî dewletê din jî di vir de Amerîka ne lê nev lê bike tenê aştî di halî nav de maye ye. Yanî mafê her kesî heye. Yanî em dikarin bêjin meselen di ê zarokan di halî xwendinê de di halî lîskê de yanî mafê jin heye ku azadiya xwe behs azadiya xwe yan mafê xwe bike. Lê em dibînin eva tişta mexabin yanî niha pir lawazî ketêkî ye û em dikarin nêv lê bikin ku nemaye. Niha em behsa kesên Rojava bikin an tam em behsa kesên Kurd bikin yan Rojavayê Kurdistanê bikin li ser erdê xwe û jiyan dikine. Lê mexabin dewleta Tirk yanî hertûm û hertûm va êrîşên hane ku bi ser me de tîne, qetil'amê hane ku bi ser me de tîne, yanî vaya jî ti mafê me nemaye. Yanî mafê her însanekî heye ku jiyan bike û xwestekî wî ê hane ku ji heq û hiqûqê wî ye ku jê re derkevin. Lê mexabin ev tişta niha nemaye tam li tersî wî çêbêye. Her kesî ku mafê xwe heye ser erdî xwe jiyan bike, her kesî mafê xwe heye ku bi zimanî xwe jiyan bike, her kesî mafê xwe heye ku adet û teqalîdê xwe jiyan bike. Lê ev bandorê hane li ser me an şerê taybetî li ser me an ev tiştên hane muxedîratê ku di nêv ciwanên me de belav dibin yanî vaya jî ti maf di vir de nemaye û dijmin dûm dixwaze vî mafî binpê bike. Li kêlek wî tiştî jî yanî demê ku êrîşî va deveran dike an ku komkujiyan pêk tîne vî tiştî mafê xwe dibîne. Lê mexabin em dibînine yanî kesê me ê ku taybet em li ser behsa Rojava bikin yanî di halî em bên di rêveberiya xweser de an di halî netewa demokratîk de hinekî mafê xwe gihîştêkê ye lê li kêlek wî jî dewleta Tirk ev êrîşê ku bi ser me de tîne yanî tam ji mafê xwe dûr ketiye û nexwedan mafê xwe ye.